Dem baş, temaşevanên nêja bi bernama Dem û Dewran dîsa em pêşberî we ne. Temaşevanên nêja li Almanya li bajarê Bielefeld em bûne mêvanên Şêx Yaşar û dayika Şêrîn û hevala Gulperîn. Ka ê ji me re behsa kîjan demê û kîjan dewranê bikin. Şêx Yaşar di serî de em gelek spas dikin îro te em kirine mêvanên mala xwe. Ka em Şêx Yaşar nas bikin, Şêx Yaşar li ku derê çavê xwe li jiyanê vekiriye, kenekî behsa kurtijiyana xwe bikî. Serçavê min hatin gelkî bi xêr hatin, bi silamet hatin. Ez Yaşar im, kurê Ehmedê Omer im. Ez li Geliyê Soran li nav mirîdanê xwe ez hatima dinyayê di sala 1945 da meha di dua di duê wê ez li Qesirkê hatima dinyayê di kola Mislitê Helîk î Mihokî mirîdê me da. Te got gundê we girêdayekî Midyadê bû yan Nisêbînê bûyî? Ê kujan? Gundê tu lê çî bûyî? Ê vê got çî bûm heyn cînarê me bûn em şêx û mirîd bûn nêzîk ya bû sê kîlometre du kîlometre li neqeba me hebû wî wextî zemanê berê bû eskerî bû filan bû vêvan bû me êzîdiya xwe li hev digirt bi tenê du mal sê mal zor bû. 60 heftê mal mirîdê me bû, mala me li wê derkê bû, ez li wê derê hatima dinyayê. Belê. Ji karekî behsa bike malbata te yanî mala bavê te ji berê ve hûn wî gundî bûn li xanikê bûn yan jî yosa hûn cihekî din hatin wê derê? Eslê me malbata me halo bû em ji Şêxê Berhokê bûn. Şêxê Berhokê. Berhok Zivinga zistanê sewal mewal me dibiriyê û xanik di qilêçê de ya çol a, herdê wê hene zav in, cot me cot û ew dikir. Zistanê diçûn zivê berhokê û havînê em dihatin Ser gundê xwe Xanik bû navê wê. Em li wê derê ji wekî ku hat bîra min be me destê min çepê û rastê me ji hev nas kir şeş heft salî em hatin Xanikê. Înca nana bêje bavê te, bapîrê te, kalkê te wan ji berê ve li wê derê bûn yan û cihekî din hatin? Berê ez Yeşar kurê Ahmed, Ahmedê Omer, Omerê Kalo. Kalo Ji qesr ji bîrke Simo rex Cinêriya de ya ji wê derê Kalo hat. Kalo ji wê derê hat Xalikê yanî Êzîdiya Govera bi bi şêxê ma. Hat wê derê Omer Beg û Hesen Beg birê hev bûn. Li wê derê Omer kalwê bapîrê ma û Delal xweha Omer Beg bû, hevdi dîtin, xwestin nedayê, revand. Ê revand ji serê berê jî sirt bû, negot de minî qesr minî ewa wan revandî xweha wan ez ê xwe bi dûrê xim. Nehat gundê wî. Kes tê nebû. Hat şikeftik li wê derê bûn bi şikeftkehê jî şikeftka Kalo. Kalo jî me navê Kalo rakiya bapîrê vê ya. Hat wê derkê Xwedê du kur jî danê. Ne xwe mehçetî Omer Beg kir û di gundê wî jî dima. Ê Omer Beg jî haciz bû rabû êvarkê ditê. Delal xweha wî dibînê. Va birê wê hat. Zanê wextê ku bê wê zilamê wê bikuje, zilamê wê jî raza ye, ez bes dey zilamê xwe kim, zilamê min jî wê birê min bikuje. Te fam kir? Di hema ez ê derewkê bikim belkî Xwedê sitarkê bide ser min. Ez ê hek pirsî bê ma ka kalo, ez ê bê keko neyl mala. Xwedê sitarkê wilo ser me dibînê baş a, lê her kuştin tê de ya. Kalo şiyar bê wê birê min bikujê û birê min jî bê wê zilamê min bikujê. Tê dibê delalê dibê çiya bê ma ka kalo bê ke ko tu bi xêr hatî wir rûn ha dibê keçê me ez ê çilo li cem te rûnim ma ka kalo kanî bê ke ko kalo ney şev ney li mala ez bi tenê ma. Ya lukê di nav lihêv û doşeka de ya tivingê qe qe ve teq dikujê. Dikujê û rê. Rê birê wî bekê ya. Te fêm kir çinêr ya li bîrka Simo ya çinêr ya ya. Werhasil jin qe helm dinê dibê wela bi Xwedê birê te kuştin. Ê dibê Xwedê birê min birê min xwe da kuştinê te fam kir. Ditê axir werhasilê jî dî li wê derê li Qelaçê Qubê navê kirina Qelaçê Qubê Hesen Begê. Hesen Begê birê Omer Beg bû. A. Ê li ber mirinê Omer Hesen Beg gotiya gereka li min bişînin cem kalo min veşêrin. Qubê li ser ma herduka çêkin. Min bi mirî bikin rex kalo. Safî nekirina lev nehatine li gundeyan ma hina asê. Vêca Êzîdiyê me hina jê agona Hesen Beg li ber mirinê gotiya, Min li hespa min siwar kin dera golê bisekinê mexelbê min li wê derê veşêrin na. Wî li ber mirinê got min bibin cem Bekî Kalo veşêrin ji bo wî kûrayî nekeve neqeba me û şêxa em hevdin nekujin Û şêx koka me jî em reşkota na te fêm kir. A xerab bûn tu zanê na ew bûn. A min bibin cem kalo veşêrin. Îro derî veşartin. A go Hesen Beganîn rex kalo veşartin Êzîdiyê Qelaçê dora ma go bekê go çiya go heyra ma vêca tu çî divê nevaya bi mirîtî jî xwe teslîmî te kir. Devam kir. Hesen Beg li Şingalê bû, Omer Beg li gundkê li Binhertka bû. Tês Xerab û gundkê Sêdiq û Binhertka û Pîrhelîka û Girevş û Mezrê û Xanik. Ev her heft gundê wî bûn. Dewletê dabûnê çilo zem kiribûn te fêm kir. Dewletê dabûnê hedîgar dabûnê. Vêce got rabû ku ku bapîrê me kuştî dî her yekî bê hema ne gundkê tê ê nima karibê tê di ya şemîş bibê. Wî jî çû cihê xwe. Niha gundê me Berhok ê Omer Beg bû. Şêxê Berhokê êdî tê de man. Ya şêxê min merokê wexta tu mezin bûyî bîrewir bir we weke şêxek bêjim we wek însanek di nav we erdê we hebû milkê we we kar marek çi dikir dosa we mirî da tenê we xwayî dikir. Her na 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 herdê ma 3000 dolum herdê wî bûnê birho xanikê bûn te fêm kir 3000 dolumê wê bûn Bilkê bê mana bavê min ji xwe bê hema nema di nav wan de ha. Bavê min di nav wan nema hewa dîsk wan de çêbû bapîrê min kuştin xelkê bapîrê min kuşt bavê min jî ne nav pismamê xwe rû nenişt nav pismamê xwe da dewamlî li nav mirîdê xwe de bû 40 43 sala Li Gêlî dima. Gêliyê nagom tîz lê bûyim. 43 sala bavê min li wir ma. Jê pê de em nav Siryaniya de bûn. Birayê me Siryaniya wan de. Heta ez bîrawer bûm, baş bîrawer bûm. Pismamê me hîdî hatin pey me. Em birin gundê me na. Herdê me habûn, herdê me me hatkê xwe rakirin. Feqet mirîdanê me jî zaf bûn, êzîdiyê me, mirîdê me zaf bûn. Di dan me heta tu bêjî be jî di dan me mala te wana va û hê jî didin me yanî didin me. Ya şêxê min te got û nav Sûryaniya bûn gelo danû westandina we çawa bû weke meselê êzdî û Sûryanî ew neqeba we de yanî weke kêmayî hebû tune bû yanî weke bêjin Ji roja min destê çepê û rastê ji nas kir îlîşkiya min bi Sûryaniya re bû. Ne wan dibûm. Li Stenbolê sal sal ez dimam, di xaniyê wan de li cem wan ez diraziham. Xwe û biratî bi dê weledîtî cilkê min dişiştin û tî dikirin te fam kir. Wilo qedr û qîmet hebû. Vê taliyê bi cinanî jî ez çûm cem wan. Piştir ez bûm şirîk Pemboa re. Li merba bê wextê min ev revandî dî. Ez dîsa çûm nav. Maşallah te jî hevala revandiye. A a erê ne. Min revandiye be manayî dî ez dî çûm nava birayê xwe Suryanî. Ez çûm cem wan be mana weke bira tev dem wilo. Rojkê rojê Xwedê dilê min û yekî jev nema û hê jî jî kêz jê dînim jî em diçin rûyê hev weka ew wilo min ji herim eşq û kêf in te fam kir. Me ti zirar û ziyan Ne min da wan û ne wan da min hurmeta min. Ji hazira ji wan re haya girtî ew bûn. Ez mam li wê derê sê çar sala ev keçika me bû bê mana bavê min jî hê sekinî bû. Ewraqê min hatin 12 11 ro mabûn ji eskeriya min re. Te fam kir? Berî terê eskeriyê te hevala xwe revand. A a a bi salkê te fêm kir ev bûye sê mehî bû wele. A sê mehî bû. Ji ber kî got hatin got ma Yaşar Hisker hatiye çi? Min got ya bab Xwedê antraka ewraqê me hatina min emze kiriya ê hingî şareze bû zêdey şareze bû û şebavê min Ne got dengbêj bû, şîîr bû. Te fêm kir? Şaîr bû yanî weke ez e. Di qismê dinyayê de dengbêja karîbû bê mêdî. Te fêm kir? Mêdî li ser navê te bê mane sê şev û sê roja hem stran û hem şîrova iştexaliyê. Maşallah maşallah bandora wî li te hatibe. Te fêm kir? Îca ji xwe bi wê kehîdî Min got li min heram bê, li min heram bê te fêm kir? Ev dengbêjê ku bê mehne stranê Ahmed bavê min dibêjin. Te fêm kir? Yekî jê rojkê vê televîzyonê negole ku roma Ahmedê Omerî ji ku bû, çi kes bû, şivanik bû, gavanik bû. Em tev normal a me şivantî jî kiriya, min cinanî jî cinaniya Birayê xwe Suryaniya jî min kir, te fam kir? Ne heyb û şivantî û gavantî ji me Êzîdiyar ne heyb bû, te ver ket. Rojkê ji rojê Xwedê û ji tiştkî din jî haciz bû. Rojkê ha ha halo kir, got kurê me gunehê min dêstanê hêsinî di stikura te da. Yekî ji pisma min gotiye, got tu got mitirb bûyî te fêm kir? Ne got tu dengbêjî ha. Pê û çûk Got welleh zemankê bê goê pakêtê zêra jî li dengê min bidin lê gunhê min dêstanê hêsinî di stukura te da tu semyanê min dernêxê. Min got ez dernayêxim bava rind vî çavê ez dernayêxim û bi rastî jî min ji bîr kirina ji 100% jî du xeber jî bawer nakim di fikra min de mabin jî. Ha. Bavê min jî dengbêjkî wek wî nebû û şenskî wî ji axa û ji axilera jî hebû yanî çi biviya karîbû bikê. Çi biviya karîbû bikê. Destê dirêj bû. Ê destê dirêj bû, zêdeyî dirêj. Dayê Şêrîn bi rastî Şêx Yaşar hinekî behsa hinekî çîroka jiyana xwe kir, li ku derê ji dayik bûye. Ka em şêxa xwe Dayê Şêrîn nas bikin, tu ku derê te çavê xwe vekir, malbata te ji ku derê hatiye û li ku derê bûn, tu ku derê mezin bûyî, ka hinekî wê behsa wê çîrokê bike. Ez li Tilxatûnkê ji dayik bûm, Sûrî. Nayê bîra me em serxet bûne. Nayê bîra. Na. Hêdî em hatin ber rokê. Bavê min hingî sê sal hizkeriya Feransa kirin. Sê salan. Ha. Û em gelkî ji we memnûn bûn. Ez nizam. Yekanekî em dixwazin wexta dema te Tilxatûngê te çavê xwe vekir li em bêjin Sûriyê wexta te mezin bir Tu mezin bûyî, we çi şixul dikir, mala bavê te çi kar dikir, hinekî behsa wî karî bike. Bavê min mehaşê wî ya hat, mana esker bû. Ha eskerê ê Fransa bû. Aha. Niha êdî ev çûk bû, nayê bîra me em serxet bûn. Ez û birakê xwe çêbûn û êdî em serxet bûn. Û em hatin ê ji xwe dizanê ne şêx bê mirîd çêbin û ne mirîd bê şêx çêbin. Êdî me Mirîdê me hebûn, em hatin. Mirîdê me gelek bûn. Ya çend salî bûyî tu hatî serxetê em bêjin hatî Bakurê Kurdistanê? Ez wê me ancax min sê sal kiribû. Sê sal kiribû. A. Tu wê derê çê bûyî ama tu çûkantiyê xwe de vegeriyayî? Ez dîs vegeram ez hatim wê derkê. Xwedê min li nav mayîna jî hizker ket pêşiya wan em ez û yek dem avêtin em li wê derkê man heta Te got, heta ku dinya hebkê ew bû hêdî hatine manî. Îca wexta te hatî, te bêjin hatin Bakurê Kurdistanê hûn hatin wê derê îca wexta te mezin bir te çi şixul dikir weke tu bûyî xweyî mal û wan karê te çi bû? Piştî ku ez bûm mal. Ba ma tu bê çi karê me bû. Bi Xwedê hima. Tu bê çi me kiriya? Êzing bûn, paleyî bû, şal kişandî bûn, ma şixire kişandên. Bavê min nikarîbû ne. Bavê min nikarîbû bişixulê. Û Xwedê me ma heme hîş kir. Êdî em rabûn ji berokê jî em çûn Qûlika bavê min bû a hasil hiltanî. A hasila gund hiltanî. Mezinê gund Silêmanê Nûrê bû. Êdî bavê min kire ku hasilê biqulibîn. Te dî bêndera qulibandin. Erê. Nizam çend sala min li wê derkê me êdî bavê me emrê Xwedê kir. Rama Xwedê lê be. Mîriyê te jî. Û Xwedê salkê man carê hêdî em hatin xanikê xanikî me ava kirên û pişt re ne bi tu wî hêdî min û vî hat derava. Lê çima wa biryareke wisa revandinê xwe bi xwastin çê nedibû? Ya. Çima şêx te nexwaste û çima wa hev revand? Ma nago te nadin me. Ha nadin. Xalê min wan nahiştarê. Vala Gulperîn bi rastî jî em îro mêvanê dayika te û bavê te ne. Ka em hevala Gulperîn nas bikin. Tu li ku de yî, li vira çê bûyî, tu li welat çê bûyî, çi tê bîra te hinekî ka em te nas bikin. Hûn bi xêr hatin û ser çava hatin. Ser çava jî. Ez jî li Xanikê çêbûma. Tu jî Xanikê he. Ha, li Xanikê çêbûma. Ya wexta tu wê çaxê û çi wir çê bûyî, çend salî bûyî û we çi we çi dem bîre wir bû, we çi kar dikir, te çi arî mala bavê xwe kar dikir? Ev xwedî ew bû, êzing bûn û av bûn û genim bû, ce bû, ha tişt û miştê wilo bû, heme îş hebû. Ema çûn êzinga, ema çûn tevrikê, ema çûn matotê. Aha îşê. Îşê gunda bû. Ê û dema we de wî îşî de kîja ku îş bi we zor bû, kîja îş bi we xweş bû? Xwedê îşê gundê me hemû çike bi min xweş bû. Nare. Erê bûyî Xwedê. Gund xweştir ji ve de ye. Ez tim jî bêjim. Çi gundê we çi taybetiya wê hebû? Yanî çi xweşbûna wê taybetiya wê weke em bêjin tiştekî bi wan mere zêde jê. Hema hewa wê paqij bû, însana a qedir da hev. Însana zanîbû mezin kina û çûçik kina. Li vê dê ew jî nemaya. Ne? Belê. Nizanim yanî ji min re gund xweştir ji hemû devera ye. Şêx Şêxa min got yanî gelo qima vêya qedera Kurda ye, Kurd çima ev direvîn yanî xwestin çima bi xweşkayî revandin çênabe çima gelo we hev revand? Ema çima gelo sê 40 43 beglikê erebî ye hema. Zemanê ku bûn beglik û xelkê kirin dewlet hin jê 300 hezar bû, hin jê 3000 bû. Serî ji wan nebû, tifaq ji wan nebû. Kirin beglik qebûl kirin. Ama ê me Êzîdiya me hevdi qebûl nekir. Ê gelo çima Şêx sebeb çi ye? Ez xwe ji vê a mesela ev e ez ji biracê xwe re bêjim, mesela ev e ez navkî şêxêtiyê li ser min a. Rast e. Wela ez cinanê bavê te bûm. Yaxud ez berê bê wî bûm, yaxud ez gavanê we bûm. Me bê Şêxê Sevam hatina vê dirê zarê min xwendina te fêm kir ez ê bêjim min xwendiya ez bûma zane bûma. Ji ber mesela çar sal kê ez bûma gavan ji bavê te re te fêm kir. Û kuroyê şar gavanê bavê min bû. Fam kir. Em Êzîdî ji vê kêm hev di qebûl nakin. Em qebûl nakin. Ya dibe belkî sibê tu gavanê min bûye ma lawê te bûye ebûxat. Lawê te bûye parêzer. Gerek em hev di gerek em hev di qebûl bikin bira jî te fêm kir heta em Êzîdî hev di qebûl nekin zor a gelkî jî zor a lê înşellah hêviya min ji Xwedê û xasê Xwedê û Tawisî Meleke û Xwedanê me Ew tiştê em dibêjin înşellah wê vegerê wê çê bibê, em ê bigirin miradê xwe, weqet gerek em êzîdî hevdi qebûl bikin, bira jî tu zaneyî va tu hatî vê dê cem min tu hatî tu pirsa ji min bikê te fêm kir, li gora aqlê xwe tiştkê zanim ez ji te re bêjim, ez nizanibim tu bêjê şêxê min ev rêha ye, ev ji vilo ne, ev wilo ne, ev ji vêkî ha, me êzîdiya xwe ji hev çêtir girt. Em Êzîdî halbûkî bi rê dar kêna pîvazê mişar kêna, gerek em Êzîdî xwe ji hev çêtir negirin. Wextê te ji dî ji derbketî bim dest bavê ji milê min min raka. Nego tu dehfê li min êxî. Wextê tu rajê çiplê min tu rake ez ê bê bi Xwedê. Ez navê te jî nizanim ez ê bi Xwedê. Xortkî Êzîdî hat ez rakirim ez ketibûm ez rakirim. Ez ê 108 bikim me te li ku dê bibînim birazîz qurbana çavê te ma saeta te xweş te hatima yardima min kir. Gerek em Êzîdî hevdi qebûl bikin hezar salî li dinê be şevkê mêvanê qebrê be birazî heta ke Êzîdî hevdi qebûl nekin û meznaya hevdi qebûl nekin em dinyayê xera bikin bi hewre me kiş xerakirina dinyaya ma. Tifaq, yekîtî, qebûlkirin em hevdi qebûl bikin û em hevdi tehmûl bikin. Em pismamê hev bûn, keça ma min bû. Bavê wê hem xaletiyê min ya, diya wê jî hem xaletiya û hem kura min û keça min. Me vê hev û din bûn yanî, pêşî hev in. Em tev da bê mane ji rehma Xwedê îro 300 mal belkî heye, em tev sê bira bûn. Mam ku sê birayê sê bavê şêxa bûn. Omer û Teto û Mîrzo her sê birê hev bûn. Em şêxê Berokê tev di ji her sêkan o. Û her sêka jî çar xweyê hev bûn anîn. Te fêm kir? He malbatî bûn. Gelo wexta revandinê wê çaxê qelenc te dê dibê direvîn pir qelenc hêsîn. Yê te jî qelenc destandin? Lê besî ne ji te re dibêjim bê mana. Ez hat min revan wilo hişt li gundê Camêra ez mam, ez bi rê ketim jî min bakiriyê min got Şêrînê got çiya ez girîm jî te fêm kir. Min got ba ez ê herim Hiskeriyê, ez ê herim Hiskeriyê min divê ez ê du sal Hiskerî bikim di bin emr de û di bin sixêfa û lêdanê û tehdê û birçîbûnê heke dilê te min ve min divê tu jî wek min eskeriyê bikî. Guhar soza min bi te bi Xwedê re. Got ji nêza û tazî ez bimînim piştî te ber ew ji te re çê nebin. Ew jî mêraniyeke mezin a. Wî me ji ber çi gava din min got seqdawê bim. Ez mam heta hîdî Eskeriyê rojkê me alo ki be mana. Kanekî basa eskeriya xwe gelo weke şêxekî êzdiya di wata eskerî kir gelo neheqî hebû tune bi dema te de? Wextê ez çûm eskeriyê 11 rojê mabûn bavê me mirê Xwedê kir. Rehma Xwedê lê be. Şerxî Wetmanî ji mala min çênebû bira jî. Camêrê ji ber çi ez vê birê min amê min te fêm kir min rew gê heno Rebbî cihê wî cinet bê Rebbî cihê wî cinet bê Bakir gundiyê xwe filaha go Yeşar biraziyê min a kurê Ehmed a û xwe li me girtiya 375 weraqê 65 da. Da hev û teslîmî min kir. Got bira zî ya pera te vêm min kir û nekir vê re nehişt pêncih weraqê te vêm kir. Got çilo hebê got ez ê îdara xwe bikim. A ez ê wa şixlê xelkê bikim xwarina xwe bixwim ta tu li wê derê perîşan nebê. Ez çûm wê derê ji tafîqê xwe derim çûn Sêbînê sê mirîdê min î li wê derê. Yekî jê got Hişam got çiya got de ka me zê şêx û şêxîtiya te biceribînim. Got Xwersê jî zengîn e, Gurya û Heynoa û Hesena. Got zê şêxîtiya te biceribînim. Min got çiya xêr a. Sibehê em çûn devê şubê got divê ce ber tu ber kê herê hera Berxkî bida tê bêjê ji kîsî nehmet bavî wî û ez kefîl ez ê wî berxî bigiro. Çûn devê ew ê û ro hilat min go ya şeşim serê sibehê tu bikê go heke te ez qebûl kirima tu bikê go her sê mirîdê min li cem min bin me tev bidin bêlûkikê. Va biratê ha em çûna devê min dî heliyê şuhbê min dî got dîqet olin tirkî ez a ez tirkî nabêjim got diqet bin însanî kê goherê îsparta menqe qumitanî Yeşar Dîk. Di naza nas kirim de hingî û pêr çû pêr çû pêr çû deh teslîmî min kirin. Gotê van sax silametî tê bibî Isparta. Piştir goyeşar dî go eyno sensar. Gurî Qeraca seno sensar. Her sê mirîdê min bisk û meqesî ye. Ew jî te re rêvin. Dan bi dan rexm. Em çûn em her çar tevt ketin bêlûkekê. Em tevt ketin bêlûkekê ê go Xwedê çêkê û bi rastî jî devkê min hebû, zimanê min hebû, hê hingî tirkiya min hebû, yaziya min hebû. Te mekteb wê çaxê te dibistan Min li ser kevira xwe helimand. Ha tu neçû dibistanê? Na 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 min qesta dixwend bê mehna min qesta xwend. Dikirî li eskeriyê min xwe min qesta dixwend. Şêxê min tu neçûbî dibistanê gelo tu ji kî elimî yanî kesekî ra te neda li kisa kevira çawa tu elîm. Xwedê li vê derê zemankî li vê dirneka me li vê mala me min qeste dixwestin înanê ku goz nedî me û wan gotor lîsa Te fêm kir Helî Heyder Qeytan a got şêxê me a got ma tehsîla te çi ya? Kuron got tehsîla me helî û qûl a. Te fêm kir? A tehsîla me helî û qûl a. Tu tehsîla min nebû ama serê min î temam bû şikir ji Xwedê. Serîkî min î loyî vekirî hebû û însan çi bigota çi bigota ew temam bin çengê xwe min muhir kir. A Xwedê em çû bê mana min dî hêdî kem çûn wê derê Bêlû Qumtaniyê me ala alayî Qumtaniyê me ego Şikirî Ergul li Diyarbekir bû. Em li wê derê man wê bihata Feyzî yekî mitirb bû te fêm kir. Wê bihata ew a got heyra bi Xwedê du zaroke çik û kurik kî min hene û pîreka min carê zê ew bibim bexça û ne kemaçê bêjin û bistirînin û bireqisin ta zarokê min çav lo bikin te fêm kir. Zarokê min winda nebin. Li bi Xwedê zarok pê hê hingî fikra wî hebû. A Xwedê min dan wê vê dikê û mala te wî aval me bo Xwedî. Gola bi Xwedê ez ê çaxê daxitmê gozê we bidim cihkî gon bikevin parîka diya xwe û bavê xwe. Cihê xweş be yanî. A Me got da asil tu yola me xwe ew kir. Min dî dîsa got filan kes Yaşar û filan kes filan kes mirîdê min bi min re. Enqere, Genelkurmay Başkanî xeber almaya. Te fêm kir? Wê dê qeyd kirin, Xwedê min heşkê min 85 weraqî hin giya dan min gelek bû. Yanî hina ji hevalê min pere anîn mal jî. Û min çerxî me min ê ji wê çi pere bixwestina. Min du sal eskerî kirin. Xwedê kê min mektûb carna ji vê re dişandin. Min mektûb jî neşand. Vêca mesela min li ser safîkirina vê bû. Erê. Ya te eskerîya xwe xilas kir, ya te hatî te xilindê wê da, neda? Xwedê aqlê me yê zîdiye ji kîsî xelkiya virazî. Ti cara aqlê xwe meke ji kîsî ne diya xwe, ne bavê xwe, ne kurê xwe, aqlê xwe ji xwe ji xwe pê fêm bike. Bi xwe bawer ba, bi min ne bawer ba. Wextê tu bi xwe bawer bî, xelkê bi te bawer bî. Neh zarok min xwe dîkirin rojkê min ra neşt destê zarok jê xwe, ev heyba min a kêmaya min a. Lê ez dibêjim cihlê weke wa gerek wilo nekin. Yanî weke tu dirajî destê zarokê xwe weke eyb weke weke fodalîkê bû. Ha fodalî weke piçûk bûm bû. Ha wextê min raşta destê kurê xwe bê mana keça xwe o ku eşarî raştî derê destê zaroka koçî pîs a. Te fêm kir? Hev me hevdi pîs dikir. Ê halbikî ez feraxa dişom li vir şeref û namûs a. Şêxa min dema zewaca we çêbû şûnde gelo li gund de Hemû gundê we êzdî bûn yan jî kesê weke bêjin Asûrî, Suryanî, Bisilman di gundê we de hebûn tune bûn we çawa gundê we çend mal tê hebûn? Mere wexta behsa em bêjin hêla torê dike Bastiq, Helîl, em bêjin Mewîş gelo tiştê we jî dema te de we jî we çê dikirin? Çê nebû? Em xanik di qeleyç de bûne. Rastî we tune bû? Na. Tune bû. Milk tenê bû û tevrik û matot bû, çiya bû, ha ew bû. Û manî sewalê te hebû divî bû tu xwedî bikê, tu gayê jêr çêkê, tu dexlê ew bî bînê, ew wilo bû. Pezê we hebû pez? Pezê we hebû? A pezê me hebû piştî wî. Pez we çêkir. Ê tu çû bêriyê? Erê erê wî me hergav pezikê xwe dot hat mal. Na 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 me li çolê me xel nakir pezê xwe. Wêran şariya Çolê me xal kir. Herema wê li çolê bû. Ê we dihate malê. Aha ê me hat malê. Xal mal di dot. Aha. Xaltiya wêran şariya li çiyê me xal kirin. Belê. Ya te ew wexta te pez dot te çi kir ji wî şîrê wî? Tu firot yan jî ji bo malê bû kanekî behsa wê bike te çi ji wî şîrê derxist? Xwedê ma kilaw, ma meyand û na hingî mekîne nebûn wê zemanê. Vê talîkê çêbû û ma kir mehîr, ma rûnê yîltanî, ma dewê wî xwar bi Xwedê hawlo bû. Ma kila. Gulberên di çend salî gul ji we derketî? Çend salî bûm ez 22 de bûm. Ya tu tu wexta derketî tu zewicî bû ne zewicî bûyî? Ez zewicî bûm. Sê zarokên min jî hebûn. Sê. Gelo derketina we ji ma û derketin yan jî we negot em derin ku derê? Ê bi Xwedê li welat te dî kesik nema. Nema, gund vala bû. A gumên Almanya bê çi di Almanya de bû. Em jî hatin. Ya ya. Ê me zaten ku welat ji me Êzîdiyar xweş wa ne hewceyê vê derê bû. Ê derve tune bû yanî ew xweşbûn tune bû hinekî neheqî hebû. Erê, erê. Ji Êzîdiya re exleba neheqî hebû. Îca hatina te û heyana vegera te heye tu derî welat caran jî wisa wa derfetê te hene. Bi Xwedê wextê rehma Xwedê li miriyê te û rehmetî wextê sax bû ez a çûm. Bêje piştî emrê Xwedê kir naz neçûma hê. Di dema tu li welat bûyî û tu hatî û dîsa vegeriyayî gelo yanî wisa rehetiyek hebû tune bû yanî wek guhartinek hebû di wê çaxê de wek dema tu ewilî hatî û vê dawî tu çûyî? Bi Xwedê dîsa heynî bû. Nare Erê. Civakê di wê Dîsa ji me Êzîdiya û Kurda re heynî bû. Erê. Tiştik yanî dengîş nebûbû. Belê. Gelo sebeb çi bû tu ji welat derketî? E? Sebeb çi bû tu ji welat derketî? Kîjan sal bû ji bo çi welat derketî? Xwedê hatina min Elman nêta min nebû. Nêta min û Elman hîç nebû. Roja ez bi ser rê ketim havaya ez ber Tawisî Melek çûm û Şêx Şims. Goya Şêx Şims heke te ez nizam çi qebûl kirima ez bi saxîtiya xwe Elman nebînim. Çima? Hima û ne bi dilê min bû. Min nexweş bû. Te berî qe dîtibû? Na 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 na. Min nedîbûn feqet ew filê cema çûn û siyaniyê cema çûn û hatin min dî ego namûs nemaya, însanetî nina, marîfet nina te fêm kir? Qedr û qîmet tune. Axîret tune ya, wê ceha vaya. Min beyanik jî da Tawisî Melek te fêm kir, min got sax Elmanya ez nebînim. Min naxwazî bû. Feqet li dingê min kirin ewa teng bê mana. Sola teng. Yuzbaşiyê merkezê got ya tê bikê û ya gerek ti Elmanya ti Tirkiyê terk bikî. Ya tê wesîfa xwe bikê ya nexwe gerek e ti terk bikî. Hêdî min got sê meha muhletê bidim me, ez ê bişêwrim, êz newêrim ez bê zinakim, te fêm kir? Nawêrim ez bê zinakim, ka pîreka ji pîreka xwe hevdu qaneh bikin. A Xwedê hêdî ma ji bin vezlewa xwe xebitîm. Şixlê heftîkê bi derê xist û min got yallah min baz da. Sal çi bû şêx? Kîjan sal, sal çi bû? Sal 1987 bû. Heştê û hefta de. A. A hê meha dor meha sebatê wan û meha di duwa bû sêya bû. A. Ya wexta tu hatî wê çaxê tu hatî ku derê gelo hatina te çawa bû? Ez hatim hatin ez hatim vê derê ji te re bêjim Siûdik min wilo mezina mezin jî heye. Ez hatim vê derê ez hatim cem keçika xwe sê kurkê xwe jî min pêşî sisê bûn çar bûn gulê sisê min şandibûn. Ez hatim cem keçika xwe axir wele min pirsîm got ma xelefê me yê xerîb û nêl bira got bila hîn Erfurta. Ev min got zê ji ku nav serê bi xwe de zê hem cem mirîdê xwe. Ez çilo bikim ez ê dest xerab bikim ava bikim ez ê wek xwe bikim. Vêca ez dabûm Frankfurt ji Frankfurt ez dam Bayern Munchen. Bayern Munchen erê. A. Hatim cem mala Xelef, ez li wir sibê Xelef guvêşa em got çiya? Got mala te ya zarwê te nav tu xerakî û tu avakî ne hewcê ne ez teklîfê ji te re bikim û ne tu ji min re bikî. Em birê hev in û şêx û mirîd in û kuram in. Sibay û şefeqê min halo kir min dî pîrekekê da devê dêrî. Li stê fikirêm ew jî di min fikirê Keçê min got navê gev ez pirskê ji te bikim. Min dî got got quriko got edolet tê şêx Yaşar. Film Siryanî. Min got bêlê galo û te fêm kir. Rabû xwe zer kir min. Ê pap xwe û biratî bi dê weledîtî te fêm kir ew weka vê. Min rûyê hev di maç kir û me hev di ew kir. Got xêr em got keçiko ne minî baz dayî. Ji Hayîmê ji Feranfurt minî baz dayî û xwedê wî ji dayîn Beyer Munchen. Got wilo min got a got xwe hate ma. Gozên her vir peşka birijînim li ser qerîoleyê xelefê xerîb û li çiyayê Şingalê zê bikim ku beq lingê xwe birin bihejînin bimirin. Eyn wilo. Wela vî telefon xwe girt telefon da ştexil bi Almanca bi yekî bi xwedê nîv saet çê nebû me dî nehîtkî keşa hat hoo rihê kafqa wî û hat bi çeplê xelef û şahe û pîrê. Her sê li ser rahnê xwe kirin. Go ma ev in, go a, go ev in wê bişîn Bayern Munchen, go a. Go bi heda Xwedê ez ê keşetiya xwe terk bikim û ya naxweze wê halê de cem te. Wan vê bêlim. Erê Xwedê. Xwedê bi telefonê ştexilî roja înê bû. Got duşembê entrakê wî yê bên ber Kamil. Vê dê Dortmund a. Xwedê hîdî eşkê me li wê dê çê kir û bû duşemb da pêşiya ma em anîn vê otêla Umil. Otêl bû hem salon bû. Wê rojê sê danê me xwarina me bidin ma û zaroka bişon û veşon Û her yekî ji me jî mezelik de odak dan me ma. Belê. A. Û me xwarina xwe bixwin tiştê ku ji ber zaroka ma wê tevd bidin hev bînin. Bîn teslîmî me bikin. Ê perana jî wilo didin ma, nehîş pera didin ma. Min got de Xwedê bike hima heta min li Almanya min li vir bin em vê derê de bin. Wek sê çar meha tê diman wela min dî rojkê werdeya me va hat û keşa û sosyal. Got neke ku me te vê de ji wê dê derêxin çima werdê wela cihê min î xweş bû xwekê. Got keko bi Xwedê tu zanê ma me hê çiqasî din kirêya te min got na bi Xwedê. Got me hê 3000 merq Kiriya te û xwarina te didin. Got dewlet bi ter talan bû. Ya Şêx hatina te viya wî çêbû gelo em bêjin te behsa birêz Elî Heyder Qeytan kir. Te ew dîtibû? Aha neqeba me xweş bû. Çawa te naskirina te wî çêbû? Ez hatina ez hatim vir hatim vê derê ingî îlfan hebû me mehna te fêm kir ez giham vir min tizbê xwe kişandin hingî ew camî dirnek bû bin cem camiyê dirnek li wê derê bû min dî got tesbîye lerî çekma. Te fêm kir? A hingî xayîn hingî bêmana û li memlaket jî heval dihatin cem me. Li mal li memlaket ez PKK'liyê hir bûm û Mecîdê me jî kir. Şêx em ê ji te dî Apocî nebûn li cem me hingî zêde min û Mecîd. Tu bi xeberdanî gelo yanî çawa em bêjin gelek partiyê din jî hebûn. Ala Rizgar hebû, Komkar hebû, gelek partî de hebûn. Çima tu bûyî PKK? Zanê çima? Ha, zanê çima? Ez ê vê bêjim bê ê ev weke şîret kiya jî. Birazî gunhê min stikura kera we de bê. Ramejin vî çelteyî bi milê xwe ve makin. Wextê we re hiştiyê bi milê xwe ve kir, ew çelte hek tî êzîdî bê xirqeya berata te fêm kir? Xwîne şehîde milê tev. Qedr û qîmetê wî zaniba. Li forsa xwe megerha birazî. Camêrî. Forsa xwe megerha. Qedr û qîmetê wî çelteyî zaniba. Wextê tu qedr û qîmetê wî çelteyî zanibî, tê ya şeref û namûsa xwe jî zanibî. Rast. Zilamê ku ney dîn bê û zilamê mejî di sêrî di hebê û zilamê xwe nas bikê navê xwe nas bikê. Te fêm kir? Zilamê navê xwe nas bikê rêya qenc û xerab vekiriya va pîrê min o vekiriya. Di ber Mihemed de xelkê xwe neşewitand. Di ber Îsa de xelkê xwe neşewitand. Di ber Tawusî Melek de xelkê xwe neşewitand. Çima ma vê guhê gir berdin xwe ev keçikê weled gulî zer û çavzer qirika wan ez difikirim te fêm ka vaye ser bextê wê bê. Wellahî bilehî yekê vê hêz tirez behrî. Wextê di qirika wan ez fikirim te fêm kir. Ez dibêm ax keçika min xwezî wextê min hatin kuştin ma serkê wê li ser kaba min bûa. Ez ê li ber serê we bûma. Va ser dînê wê îmana wê bê. Tiştkî rastî di masetê de heye. Û çi wextî Şingal safî bû birazî? Çima safî bû vê neqlê? Hê? Rêberiyeke rast hebû. Kurmî bû nebû te berketî. Wextê Dawidê Dêwid Hemûyê Şero Şêx Xelef te fêm kir, got ê bi çiyayê Şingalê diketim ji xema dilê min û te re bi dara. Min ê dîbû sê siwara hêdî hêdî ji kaniya şihêb xwe berdane xwara. Dawidê Dêwid va kir ku Ad wemana min li ber Xwedê û Xwedanê min bê, heta ava rûn di çavê min de ya, ez nahêlim ku sê qirûşê min bikevin berîka xwendikara. Te fêm kir? Got Şêx Xelef got Ez Şêx Xelef im, şêxekî lokî dîn im. Ehd wemana min li ber Xwedê bê heta ava rûn di çavê min de ya. Ez lingê hespê xwe ez bi paş û bazet ez nalivînim. Gereke ber bi pêş tefêm ez bilivînim. Bira jî tiştî bi rastî tê de hebû çima hingî safî nebû û çima îro safî bû. Rez wextê ez û tê êzîdî ne. Êzîdîtiyê jî bên dera ha. Însanê go bêjê bês kurd im êzîdî ya însanê bêz êzîdî me y kurd a. Pkk ji me re kir birazî heta koka me cid û cidadê me y sax a. Birazî min ji xatir me yê xiste hurmetê ji min re bigir. Te fêm kir nav ji bona xatirê navê me lê gunê min stikura kera te da Neynûka partiyê gozney wek wê bi me di bi gewdê min û bavê me. Haşa. Yanî tu dibêjî partiyeke însanî ye. Partiyek heqîqî rêya Xwedê ya. Rêya te ya, rêya êzîdîtiyê ya, rêya şerefê ya, rêya namûsê ya. Ma ji ber çi, ma gelo Ewropa çima, çima ji ber çi da seh ji min û te nake birazî. Lê Ewropa xelefkî me mecîd hebû, şivankî êzîdiya ma min nexwendiya te fêm kir min nexwendiya û ma hema zigere hama. Birazî bextê Xwedê di neqeba min te diva biratê ha got tifaqa te hebê hûn êzîdî salik di naqedihê hûn ê bin dewlet. Mizgîniya min li we bê, li we bê, er ricayê ji namûsa wa ku min xwe bi Xwedê û Xwedanê xwe ve avêtiya wa, birazî xelk qatilê bavê te bê, Êzîdî bê, Kurd bê, mebê qatilê bavê min a. Qatilê bavê te dewleta, dewletê Ewropa na, dewleta Tirk a. Ê dijminê namûsa te ew in. Yaw min bavê te kuştiya, belkî min bêhimd kuşt. Min hefû bika, min qebûl bika. Yani tu bê Kurda nav xwe de çi kêmayî kiribe jî gere hev û du efû bikin. Yekîtiya xwe çêkin. Hefû bikin. Xwîna bavê min û bapîrê min bi destê te ve bê, tu hatî mala min xatirê çavê te ya û xatirê Tawisî Melekê min a. Weke dayikek em bêjin emrê xwe mezin, welat gelekî teab ke dîtiye, tu çûyî binxetê, tu hatî serxetê û zewaca we çêbû. Yanî dawî de dixwazî çi bêjî ji bo civaka Kurda tevayî? Dixwazî dawî çi bêjî? Ez bêjim hûn bi xêr û silamat û ser çavê min hatin û û ez xwazim ku Şingal bi ser kevê Êzîdiyê me bi Xwedê ha roj û pê de bi ser wan girîn û. Garaya bê çi ez wê jî şermezar kim. Şerê Garayê erê. Erê. Û ez xwazim Êzîdiyê me jî bi ser kevên û Şingal bikevê destê Êzîdiya û siheta we xweş û mala we ava û ba çî dibêjim gelo. Sihet xweş. Ya te. Heval Gulperîn em jî watê dayê bernama xwe tu jî wek dayikekê û tu li ba dayê xwe û dayika xwe û bavê xwe yî gotineke tu ji dawiyê bêjî. Hûn ser çavê me hatin. Hûn siheta we xweş. We hat we dê û bavkê me heta hetayê di vê cira TV de bin înşallah. Xwedê daxwaziya me em çi em xwazin ku Êzîdî tev bibin yek. Kurd tev bibin yek. Êzîdî tev bibin yek. Destê wan yek bî. Û Xwedê û Tawisî Melek bi hemû çikar re bê. Başqa tiştkî ez bêjim. Gelek spas. Gelo ji dema tu ji welat derketî Tu vegeriyayî welatê? Na. Çima heqa bên 34 sal? Ez ji nemişter gote nikarim herim. Nikarim. Ew derfetê te. Feqet tek ricak bij wiha ya. Gerek. Ev rica min jî belkî zî bijî bimirim û deh salî di jî bibim. Ev nexweşîn xelas bê. Min divê serkî zerim ya Hefrînê ya Şingalê. Çima Efrîn û Şingal? Sê Sêpa kederek kederek min a kulik min a. Çi ye kula te ji rê? Êzîdî ya soğutê min dibê zer sê meha li wê derkê perekê xwe ez li vir hima xizmetkê navê zîdîna bigerim xizmetkê sê meha ji xwe re ez bikim dilê min meçe ser û rehet bibê. Ev daxwaza te daxwaza min a ev ku li min nerê min herdê û min divê jî bi rastî Şingal navê zîdiyê xwe de min hema Çopa wa zikaka ez bineqînim temîz bikim ma şikê te fêm kir sê meha ez dola xizmet dikim lê lê mixabin ji xwe der min sê kurdan li vê derê bira jî min sê kurdan her sê kurê min jî ha vaya te fêm kir û mixabin mixabin mirov nikare ya rastî jî bêje. Divên ku sê kurdan hevala yanî her sê jî belkî niha şehîd bûna jî yanî belkî li dinyayê bûna. Ev yek, ev xwestek min a ji wan, ev nexweşîn xelas bê, malkê min, perekê min, Min divê li sê mam û bişîn nav miletê me. Belkî Xwedê li ser axa me mistikak jî bidê me ez biheştî bibim. Ev yek ez axa xwe dixwazim. Ya ma şêxê min bi rastî jî kesê weke te extiyar yanî bi rastî jî li vê derê bi vê extiyarbûna xwe jî bi van dehayê xwe jî bi rastî jî ev jî xebatek e. Yanî wexta dibêjim çar gotinên te Bêjim extiyarekî weke te wexta bêje êzdatî bi rastî jî weke te bas kir te got gelek partî hebûn lê ev partiya Karkerê Kurdistan partiya ji bo hemû însana ye. Ev jî xebatek e însanên me yê extiyar bibînin yekî weke te vê rastiyê dibînin ew jî bo me xizmetek e zanî. Xwedê xizmet min kir heta tu bêjê bes min kir. Wek çi yanî? Bi vê extiyariya xwe min tuwalet maliştin. Tuwaletê Dirneka min maliştin, ê malê Êzîdiya min maliştin. Ez bi şev 24 roja daç li goravê di wê ha sûretê min a te fêm kir, daç li goravê di min qirara xwe her mirinê dabû. Ha ketibû birçîbûnê? A, min qirara wê ya sûretê min. Ji bo çi ketibû birçîbûnê? Li ser soruma Ewropa hingî me parlamentin jê seçmîş kiribûn te fêm kir. Ew Bê mahna Simayîl bû zilamê Zozanê bû, ev xoce maşallah Oztirk bû, dah duwazdeh Selîm Çirûk Qeya bû, dah duwazdeh ji hepsê ji li gora vê derketin, serok got werin vê derê. Got çûn vê ca hin jê li wê derê xayîn ketin, te fêm kir? Hin jê ew ku xayîn Selîm Çirûk Qeya nû çû Şamê teslîmî konsolosa Tirka bû. A û ê di man Simayîlî me re rehmetiyê Zekî min re bû. Ew hecî birê wî ya wê ya ya Merdaş li gora vê de bû. Me qirara xwe û mirinê me dabû. Her ku leşê xwe min dabû. Vê ji zimanê Xeyrî Hesen Heyrî Guler hebû hatibû vê derê. Bar nakim hingî hûn wesîfa mesîfa de bin na. Rabû û Helî yekî seqet bû. Lingê wî nebûn. Belê. Ew çaxên bi hev re tê bûn. Ha. Gelo çima hew qasî girêdana te bi Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan çêbû? Çima ku hezkirina wê divê te de heye? Çi tê yanî? Zanê çima zemanê hê ez jî li Enqera Serok jî li wê derê bû. Ha wê çaxê. Wî çaxî li wê derê. Te wî nas kir wê çaxê? Min nas nakir feqet min navê wî bihîst ez nebirim cem. Xwestek wê çaxê xwest. A Weysê Xizalê hebû te fêm kir birê wî a xwendin hingî mihendisî dixwendin li Enqera bê mana. Destê min Enqera dî dirêjî dirêj bû. Dirêjî dirêj bû. A û tiştkî bi rastî kir heta ku hewqas ewa wî şêraniya wî ket dilê min. Lê gelo derfeta te tune bû li vê derê terê wî bivînî yosa te nexwest terê bivînî? Belê bi Xwedê derfeta min halo bû, min ti derfeta xwe nedî destek ji min re çênebûn. Destek çênebûn û te got Halî Heyder Qeytan li Heyder Qitan dihat, ji ber mesela navkî şêxîtiyê bû û ez diştexilîm jî, pirs mirs jî min jê dikirin, te fêm kir, je navê min hilnada, digot dînim îmanim, te fêm kir, yanî gotina wî bi min re ew bû. Hezkirina wî ji te re hebû. Ez ji te re dibêjim Xwedê gunê te wî ji min bixwaze we tev da, navê min hilnada, teka got şêxim dînim îmanim. Tiştekî me ji te re negotibe tu bêjî û gotina te Ez ê vê bêjim. Tiştekî tu tu. Gelî Êzîdiya, gelî şêr û pilingê birîndar, gelî şêr û pilingê birîndar, bîr û behoriyê bînin, qewet û humetê bixwin ji Xwedê û Tawisî Melek, Rajin şûr û rimê dirwêşê hevdî û gurzê pêşiyê me yî rastemê zal. Ve me kij ji dijmin me tirsa, serê wî çiya û behr e, lêxa qewetê bixwî ji Tawisî Melek, lêxa wê li ber te bikê deşt û zozan. Ser çavê min hûn hatin, ser serê min hûn hatin, ji wê derê heta vê derê. Mala min mala we ya, ne bi qemêra bê hûn bên mêvanî me bêm diyê xitiyar in, te fêm kir? Temaşevanê ja bi rastî destê me ji civata şêx nabe, şêxê û şêxan nabe bi rastî jî em ji hatin dawiya vê bernama xwe em hêvîdar in ev bernama me bi dilê we be. Em dijin heya bernameyeke din her şad û bextewar bin. Bi xatirî we her hebin her bijî. Şêxê min spas mala te ava.